Dem baş, ev cihê ez lê eve xanka kevn e ku 38 sal e li vê av ya dagirtî bû ku ji ber ku çêkirina Sikrê Mûsil ev gunde li jêr av ketibû. Digel bilindbûna asta avê gelek şînwar, gelek mal û hindek bijîn wekû xanî û medrese li vê vî gundî hemî jêr av ketibûn. Lê yekem sala piştî nêzîkî 38 salan yekem car e astê avê li Sikrê Mûsil hinde nizim bî. Digel nizimbûna astê avê gelek şînwar derketîne. Mîna şefer derketiye, xanî derketîne. Êk ji wan ku tiştê derketî ev qebrê henê ye ev li pişt min tihête dîtin ku li sala 61ê li ser destê rejîmên berê hatibû şehîdkirin û pişt ra jî kurê wî car din qebrê wî nîjen kirine. Bo zanyarê zêdetir ser vî babetê û ser derketina van şînwara pîrdeyan wekû kesekê şarezayê deverê dê bo me pitir behsê van şînwara û her dîsan vî cihê keteve. Berêz ev demê te baş bîtin. Eger em behs kin ev cihê ez û tu lê ev e çend sal e li vêrê yekem cara hosa hişkatî em têne vêrê. Belê gelek spas bo vê derfetê. Bi heqîqet ev sala 1985 dem demê Sikrê Mûsil hatiye çêkirin. Sê çar gund li vê deverê ketine bin vê avê de. Êk ji wan gunde ev e gundê Xankê ye, dibêjinê Xanka Kevin. Ji ber ku komelgeha Xankê bi du qonaxa hatiye ava kirin. Qonaxa êkê wextê Sikrê Mûsil ava kir ev çar gunde ketine bin de. Qonaxa duê ji sala 1987 ê demê rejîma Be'es Hemî gundê Kurdistanê xerab kirin. Ev gund dij înane ser ve, lewma gundê Komelgeha Xangê ku teqrîben nêzîkî 13 gunda pêk hatiye. Bi rastî ev gunde gelek şînwarê ev sale diyar bûne. Ev e 38 sale vî şêweyî diyar nebûne. Wekî ev qebra ku Cibûr êk ji xelkê gundê Xanga kevn e, ew bû sala 1961ê şerekî dijwar rû da nêvbeyna xelkê gund. Her wisa xelkê minteqê gundê Dormandoş hatin harîkariya wan kirin ku hikûmeta Iraqê bi du firokêt mêk hêriş kire ser gund. Her wisa erebê di minteqê han da ku dagîr bikin, talanê wan bibin. Gelek terş û tewalê wan talan kirin birin jî ev mixabinî cibûr be ku êk ji xelkê gundê şehîd kete li vê derê. Îsal tirba wî jî qebra wî jî diyar bû li vê derê. Lema kurî biryar da ku nûjen bike vî şêweyî. Ev wêneyê ku birnoa wî ye, sileha wî bû pê çekê pêkarî ne. Her wisa wêneyê qebra wî jî serê diyar e wextê nû bin avê derketî. Her wisa goristana gund jî derketiye, qutabxana gund derketiye. Du şeferek û me'mela ku wî wextî kar dikin ew jî ketibûne bin avê de. Bi rastî gelek eger hene ku vî şêweyî av kêm bû. Êk ji wan eger ew e Sikrê Mûsil avê diberdin bo cinûbê Iraqê. Her wisa hikûmeta Tirkiya jî avê kêm diberde ser Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê. Her wisa cefaf jî av baran kêm hatine van sala. Ev e hemî eger bûn ku vî şêweyî rastî av gelek kêm bû. Me jî ferz anî îro em seredana vê derê bikin û şînwarê berê bibînin û qesta vê deverê bikin. Xelkê gundî jî bi rastî gelek wextê şînwarê xwe dibîn keyfa wan têt. Her wisa bîreweryanî gundê berê bîra wan têt. Em jî êk ji xelkê gundê nêzîk gundê me bi şivan me îro ferdî seredana vî gundî bikin û berê xwe bidine deverê rastî şêwekî gelekî berçav şînwarê wan diyar bûne. Zor barêzî, zor spas tu digel me de bûy. Belê bînerên hêja ev e bûn ew zanyarî ku derbareyî xanka kevin û taybetî nizimbûna astê avê li Sikrê Mûsil de gelek şînwar diyar bûne. Nimûne jî ev e û gelek şînwarên din jî vê deverê diyar in. Piştî nizimbûna avê gelek xelkê hem yê deverê bi giştî tên seredana vêrê dikin ji nêzîk ve wan şînwara wan cihat bînîn ku berî zêdetirî 38 sal e nedîtîne ev rûke digel nizimbûna avê tên van devera dibînin.